Endamekî Lêvegera Siyasî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dibêje ku dê ENKS tevlî Rêveberiya Xweseriya Demokratîk bibe. Piştî tevlîbûna ENKS ji wê rêveberiyê re jî dê hilbijartin li Rojavayê Kurdistanê werin pêkanîn. Endamê Lêvegera Siyasî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê Îsmaîl Hemê ragihand ku li gor rêkeftina Dihokê dê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriye ENKS tevlî Rêveberiya Xweseriya Demokratîk bibe lê piştî encamdana çend guhartinan. Îsmaîl Hemê di daxuyaniyek taybet de ji BasNewsê re ragihand ku dê ENKS li gor rêkeftina Dihokê tevlî Rêveberiya Xweseriya Demokratîk bibe, piştî encamdana çend guhartinan wek girêbesta civak û yekxistina her sê kantonan di yek rêveberiyê de di çarçoveya Sûriyek Demokratîk. Îsmaîl Hemê ku li ser pişka ENKS'ê di lêvegerê de ye, behsa civîna roja pêncê du 2015 ya lêvegera siyasî ya Kurdî kir û got, Ew civîn ne serkeftî bû li gor hêviyan. Ji ber ku Tevgera Civaka Demokratîk tev dem di helwesta xwe de hişk bû. Hemê bal kişand ser helwesta Hevpeymaniya Niştîmanî ya Dijberiya Sûriya ji rêkeftina aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê û diyar kir ku Koalîsyona Sûriya ne li dijî yekxistina mala Kurdî ye. Navborî amaje kir ku piştî encamdana guhartinên pêwîst di belgeyên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de dê hilbijartin werin encamdan û dê rêz li beşdariya hemû pêkhateyên din di rêveberiyê de wek Ereb, Xiristiyan, Kildan û Aşûriyan bê girtin, her yek li gor rêjeya xwe. Di civîna pêncê du 2015 ya Lêvegera Siyasî ya Kurdî de sê komîteyên taybet, leşkerî, rêvebirî û komîteyek taybet bi danîna peyrewa navxwe ya lêvegerê hatin pêkanîn. Lêvegera Siyasî ya Kurdî yek ji xalên rêkeftina Dihokê ya ku di 22 Cotmeha sala 2014 de bi serpereştiya Serokê Herêma Kurdistanê Masûd Barzanî di navbera ENKS û TEV-DEM'ê de hatibû îmzekirin. Ji bilî xala pêkanîna lêvegerê, her tevlîbûna ENKS ji Rêveberiya Rojava re û pêkanîna hêzeke leşkerî ya hevbeş du xalên din yên sereke yên rêkeftina navborî bûn.